Haya xûy. Te got çi? Ev çi ziman e vêca? Mayî û pexûyî ev çi ye vêca? Te tamam çi bexûyî. Lîda erebî ecnebî ştexlê. Pêşketin ew e. Pêşketin ew e tu zimanê xelkê zanibî. Na kezeba ti carî nefikire ku pêşketin ew e. Pêşketin ew e ku miho zimanê xwe zanibê, çanda xwe zanibê, miho zimanê xwe pêşxê. Zimanê xelkê ji xwe re neke kiras, qene tu rojekê nemîne tazî û pêxwas. Qe'da vê tawle ecêb e, ma ne û heval. Mirov bi ziman heye. Kurdî jî mora me ye. Kurdê kurdî nizane ew ne hevalê me ye. Nû'ê va nebatata xerîb e. Kurmancî sorgul e, li ser darê bilbil e, li ser dara şîn geş bû, veger sorsimbil e. Çi dikê bira? Zimanê kurdî dixwînim. Mala Xwedê ava tu hatî ser rêya rast, tu poşman nabî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xeml û rewş e.